شەڤە بووری تەرۆریستên Daişê êrişî sengerên hêza pêşmergeyên Kurdistanê kirin û di encamê de jimareyek pêşmerge navbera şehîd û birîndar deketin. Wezareta Pêşmergeya Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxuyaniyek derbarê êrişa şeva bûrî ya çekdarên rêxistina terorîstî ya Daişê bo ser sengerên hêza pêşmerge belav kir. Di daxuyaniyê de Wezareta Pêşmerge got ku li bilindahiyên zor gezrawa li sinûrê mihwarê pêncê pêşmergeyên Kurdistanê teroristên Daişê êrişî dîwaya deha piyadeya pêşmergeyên Kurdistanê kirin. Wezareta Pêşmerge di daxuyaniya xwe de got ku weka herdem hêza pêşmerge amadebû ji êrişa teroristên Daişê re te ku seqamgirî û aramî û asayîşa Herêma Kurdistanê biparêze. Her wiha Wezareta Pêşmergeyên Kurdistanê got ku ya cihê daxiye di encama êrişa teroristên Daişê de sê pêşmergeyên Kurdistanê şehîd bûn û du pêşmerge birîndar bûn. Ji aliyê xwe ve jî Umêd Xweşnav parêzgarê Hewlêrê ragihand ku her sê pêşmergeyên bi navên Neqîb Piştîwan Zirarî, İdrîs Berhem û Hêmin Yehya Seîd şehîd bûn û brûskeka sersaxiyê bi vê boneya xemnak belav kir. û ji aliyê xwe ve jî Lîwa Hema Rêgir fermandarê Fermandeya Kerkûkê hêzên pêşmergeyên Kurdistanê got ku di encama hebûna boşayiya emnî de teroristên Daişê êrişî sengerên hêza pêşmergeyên Kurdistanê kirin. Weke Lîwa Hema Rêgir dibêje piştî ku pêşmergeyên Kurdistanê êrişa Daişê têk şikandin, wereyên wan gelek bilind bûn û bi temamî sengerên xwe bihêz kirine. Her wiha Lîwayê pêşmerge tekez kir û got ku niha rewş dibin kontrolê de ye. Êrişa Daişê hatiye têk şikandin û term û laşê bidehan teroristên Daişê li çolê mane.